has already taken the first steps toward ji çaxa ku serokê Amerîkayê Donald Trump ji Erebistana Siûdî sizayên aboriyê li ser Sûriyê rakir, balansa bazarên darayî li hemû welatin tevlî hev bûye. Wan cezayên ku ji salên 1979 be, sepandina cezayên nû di tebaxa 2011 de heta bi sezayên Qeyser û Kêpaxonê lêreya Sûrî xizixwarê birêjeya ji sedî 400 de. Welatî bi biryara rakirina dorpêça aborî dilxweşin, nemaze di salên dawiyê de ji sedî notê Sûriyan ketin jêr xeta hejariyê de. براكرنا فان عقوبتنا لسر سوري شخو جدود حتى انا استقراري الدولار ده نما شخو حتى جو جنودي اف اتفاقيا جو بيك ورد بيج مازوت ارزان بيف مازوت دا كفي توفير فرص تشي بيف اف شركاتنا دا كفن فيدا حتى استقراري سوكي تشي بيف جبر جدو حتى انا فوضى كتشي ويد مرسلا كرينو فروتنا الدولار ده والله باش بو ابدو وقت انا ما بشتغل يقول تراسكر كيف ما قشاهن بس كاغو راس بجيب بيع بشتغالي تراسكر دا كفي دولار دا كفي مازوت دا كفي معيشتها ما تشي بخوشه ام قش بخوشه عتنا قد افرع عقوبه معقوبه سلمى بيراش كيف ما قشاتي سزایên aborî li Sûriyê ji sektora petrolê heta bi hawerdekirina pêdiviyên pêşesazî û qedexekirina bazirganiya bi derver û cemdandina pereyên Sûriyê li benga navdewletî li nav xwe digire. Rêveberiya xweser ku ji sedî heftê aboriya Sûriyê kontrol dike. Biryara Trump erênî dibîne lê ji Şama paytext dixwaze ku bi hev û dûr e aboriya navxweyê geş bikin. Em dibêjin eveya ji bo hikûmeta Şamê jî şansekî got kiryarên demên derbasbûyî berçavar derbas bike û gava bavêje. Ya duyemîn jî guftûgo di navberê Rêveberiya Xweser û Şamê çêbibe. Li gor nêrîna me wê di aliyê aborî jî di wê geşedanekî gelekî mezin çêbibe. Qayîba 14 salan ji şer li Sûriyê ziyaneke bi qasî 1 trilyon dolarê Amerîkî tomar kiriye û li gorî raporta netewên yekbûyî pêwîstiya Sûriyê bi 5 salî heye heta ku aboriya wê were serxwe. Bi gotina Donald Trump ya bi nirxê milyarên dolarê welatê kendavê û bipesendkirina el şerh li ser gelek hesabên veşartî jê parastina ewlekariya Tel Aviv û projeyên Ankara û Riyad li Sûriyê. Sezayên aborî hatine rahaştin û bi pênûsa Washingtonê xetasoriya li jêr lêreya Sûrî nema têdîtin. Muhammed İbrahim Kurdsat News Hesekê.